Ez ê niha vîdeoyekê nîşanî we bidim temaşevanên hêja cara yekemîn e hûn di ekranên Rûdawê de dibînin. Birayê serokê berê yê Sûrî Mahir El Esed tê de diyar dibe. Li Mosko li gel hinek kesan li kafeteryayekê rûniştiye. Gelekî rehet diyar e. Weke ku ew li telefona xwe temaşe dike. Yan jî bi tiştekî re mijûl e. Hûn ê bibînin. Piştî ku we li vîdeo temaşe kir em ê çi bikin? Em ê şahideke wê rûniştinê bikin mîvana we. Ew jî li wê kafeteryayê rûniştî bû, li wir bû. Destpêkê li vîdeo temaşe bikin, piştre werin em bi ferehî behsa wê rojê bikin ku Mahir El Esed tê de li kafeteryayê rûniştibû. Li vîdeo binêrin. Li wê kafeteryayê xanimek diyar dibe, ew jî Perwîn Îbrahîm e, ji Şamê dibe mîvana min. Perwîn Îbrahîm, Perwîn xan tu bi xêr hatî, Seroka Partiya Ciwanan ji bo avakirin û guhertinê. Ser çava. Ser çavê te sax bin. Tu di wê vîdeoyê de diyar dibî, ew vîdeo, ew kafeterya li ku derê ye ku Mahir El Esed li wir rûniştiye û tu jî rûniştiye. Navê wê kafeteryayê çi ye û li ku derê ye? Ev li Mosko molik heye jêr dibên Afya Mol. Ev di hundirê Mosko de ye, Moskova City. Li Moskova City serok û Bişar Esed û birê wî Mahir Esed şiqê wa di nefsa di ser molê de ne, li Moskova City ne. Perwîn Xan, çi bû? Fa ev ez çûm kafîtêrya. Erê. Erê kerem ke bêj. Ez çûm kafîtêrya ez û merivik xwe em rûniştin. De yanî min dî yek derbas bû û xortik pê re bû. Rûniştin rabû min nerî min bala xwe dayê min got welle ev ew e. Dîsim û xweşik lê nerî, wî jî min nas kir ino ez lê dinarim gelkî. Destê xwe danî ser çavê xwe, piçkî di li mobayla xwe nerî, min ji merivê xwe re got, min got sûretê wî bigir ev ew e. Rabû sûretê wî girt û piştî wê cê xwe xeyirand yanî pişta xwe da min û ew li wê dekê bû. Û teban ev vîdyo yanî neşirand bicûz merivê min yanî zarok e neşirand û derket. Bes yanî ev ne tiştekî xerîb e xelk gelkî man ecêbmayî. Ji ber ez anim yanî ez bi karkî çûm yanî Mosko ez anim 250 dabit Li Mosko ne ê Serok Beşar El Esed serokê berê û birê xwe şiqê wa li Moskova City ne û dor 250 dabitî evana li cûa xwe qedimandin li nêzîkî Mosko ne bi dor 20 kîlometr tabiê erkanê Rûsî ne û teban ez geleka ji wa zanim ê li wir. Û hinek jê jî ê çûne Îranê ji ber yanî ez bi hinek li ziyaratê min li Mosko ez min kirin yanî ji me re gotin bi kî li wir e û kî yanî ne li wê dekê. Ew ew kengî bû Perwîn Xan yanî çi rojê ew vîtî hatiye yan jî vîdeo hatiye girtin? Berî du heftiya, ev berî du heftiya, ev heftî ku min ez hatim ji Mosko û berî yanî ev du heftî 14 roj ev vîdeo ye. Xelk van yanî ê min baş bû ev vîdeo derket ji ber gelek xelk emela xwe da tanîn ino Beşar El Esed û dîse ew wê ew birê xwe Mahir El Esed wê cêşkê çêkin wê bên înqaza xelkê bikin. Yanî baş bû ev vîdeo neşir bû ji bo zanibin ino perê xelkê Sûrî birin û dizîn û rûdinên yanî. Li qehwa û vedixwin û nexema wa ye yanî ey tişt. Berî pirseke din bikim, meselen ew Elî Memlûk û berpirsên din yên îstîxbarat û emna Sûrê ew jî li wan deran in yan li cihekî din in? Erê gelek hene, ez karim hinek nav ji te re bêjim bes berî vî tiştî ez ê tişkî dibêjim baş bû diriya Rodaw re yanî gava ev vîdyo derket wek hemî derb hemî kesê ereb ew hemî kesê fille gişa vîdyo dît û digotin ino Maher El Esed û vayî derketiye û li qehwayê Bes xortê me yî kurdê sûrî wek hemû derbî, wek pîrekê li ser tenûra wê yanî Perwîn Îbrahîm û Perwîn Îbrahîm xeberin nebaş dikirin. Yanî ev tişt bûye muîb. Kurdê me ji bedêla kêfa wa bê ino wele yek kurda sûrî giyakê bi seroka rûdinê ya dirê meselen hemû dewleta navê kurda digîne. Fe ev tişt gelkî muaciz kir. Bes ez ê ana ji Rodaw re bêjim Elî Memlûk li Moskoyê, Ehmed Dîb li Moskoyê ê Fir'ê Erb'în, Dîb Zêtûn li Moskoyê, yanî Cemîl Hesen li Moskoyê, Kemal Hesen li Moskoyê. Evana ê yanî wek bêxuyayî. Bes Riyad Ebbas ev êg yanî ê rûsa ji min got, Riyad Ebbas û berî Fadî Ebbas û Refîq Şihadê û Lîwa Xês û Taha evana li Îranê ne. Husam Lûqa li Urdun e. Yanî teqrîben ev ê xuya yanî ê meznayî xuya dikin ji wa li cûa xwe gişa qedimandin ê gi îca aîla xwe tîne derdikeve ji wî ciyî û diri xaniya ji xwe re distînin û li halê xwe dirin yanî. Evana Perwîn Xan ev li Mosko li Rûsya serbest digerin yanî meselen te Mahir El Esed li kaftireyekê dîtî yanî diçin tên bi rehetî çûn û hatina wan heye li wir? Bi rehetî dirin yanî ew narin cêge ereb lê yanî ji ber min pirsî dirin cê meselen rûs lê bi bes yanî hezê wî bû şansê wî bû ino ê me ez çûm nefsa kafîtîrya evaya ji ber ev kafîtîrya li nîvê Moskoyê yanî Berê tim gava gi min vîdyo hat disewirand min digot ev cê lûne şibil e, cê sumûd û tesedî ye ji ber min berê vîdyo hat çêdikirin şiqe Mensûr Ezzam û lûne şibil dihatin li wir dikirîn yanî fe ê wana mala Esed li wir in yanî malê wa li nîvê Mosko ne. Li ser vê molê ne yanî. Heta belavbûna vê vîdeoyê Perwîn Xan, heta belavbûna vê vîdeoyê cihê Mahir El Esed ne diyar bû. Gelek gotin li ser wî dihatin kirin, li Îranê ye, li Sûriyê ye, li Rûsyayê ev e te dît ku li Rûsyayê ev çawa çûye Rûsya bi Beşar Esed re çûbû Rûsya. Na na ne Beşar El Esed çûye Rûsya, halê xwe çûye Rûsya ji ber yanî Yanî Beşar El Esed ji kesî re nego, ew tenê çû li halê xwe û ji birê xwe jî re negotibû. Bes yanî tiştik heye roja siqûta yanî rejîma Sûrî, hidûdê Sûrî vekirî man, ev kesê hikûmeta nihat, ew Heyet Tehrîr Şam gava hatin derbas bûn, hidûdê Sûrî 20 roja vekirî hiştin. Yanî ev îtîfaqek bû di neqeba Rûsa û Tirka de ino ev kes dibat û serok û giş derkevin yanî bi rehetî û bê kuştin. Û wilo bû 20 roja yanî karîbûn hidûd bigirin û nehêlin kes derkevin. Baş e. Îşê xweşkesî nanîn yanî giş derketin. Ev bi çi re mijûl dibin yanî li wê derê çi karî dikin? Wê çima kar bikin? Yanî tiştê divê dolarê ji 1980 dê bi ware ne. Dişa pere birine û perê xwe birine û li wê dekê wê xaniya bikirin û meşrûa ji xwe re vekin û zar wê gişa li wê dekê ne û teban qismik baş jî li îmarat in. Yanî li îmarat wek Ramî Mexlûf û cemaeta xwe. Ev li Îmarat in. Perê gişa hene. Ev kesê mane, evê di cêşa Sûrî de evê feqîr mane, musaid mane wilo. Baş e, Beşar Esed jî weke birayê xwe Mahir El Esed derdikeve derve digere? Li gor kesê li wê dekê teban hinka Beşar Esed dîtibû, ew jî derketibû, dîtibûn. Bes yanî yanî muxaberatê Mosko ilm danê ino çê nabe tu derkeve û ne tu tesrîha bide û ne ne tiştik. Bes zar wê wîna dirin camiatê xwe yanî adî dirin camiatê xwe. Baş e Perwîn Xan, Esma El Esed hevjîna Beşar El Esed hîn li gel wî ye li Mosko? Al cem wî al cem wî nayê al cem wî nayê. Baş e. Danûstandinên wan. Û mesela nexweşiya wê giş derew bû giş derew bû. Ne nexweş e? Na ne nexweş e û heta yanî wek dibêje delîlik îstixbaratî yê nû de yanî Mosko yanî dibêjin ino heta Esma El Esed kuştina Basil El Esed ji îstixbaratê Brîtanî bû û Esma El Esed Beşar El Esed ji wî çaxî di dayîn û Esma El Esed ji wî çaxî di casûs bû ser Sûrî û heya Sûrî wilo yanî xist û bi vê terîqê û ême ême ez ji kesê ez vî tiştî dieyîdînim ji ber yanî mumenhec bû ser xerakirina Sûrî ji Esma El Esed re û ji Beşar El Esed yanî. Min xwest behsa vê vîdeoyê bikim dîsa. Te hewl neda mihawele nekir biçî li gel Mahir El Esed biaxivî, pê re biaxivî, biştexilî? Na min nexwest yanî yanî ez gelkî aciz bûm û min got ez herim yanî tişkî bêjim û ez wî aciz bikim ez mêvana Rûsya me û nexweş e yanî mewqifkî xelet ez bikim çê nabe yanî Rûsya ez çûme ji bo mesela Merkez Seqafî 1200 menhe sekinî bûn. Ez çûm ji mir gotin her ji hikûmeta Sûriyê re bêj em ê bihêlin 1200 minhî tu bidi tilaba û bera tilab bên û hinek telebatin din min xwestin fe nexweş bû ez yanî teserufkî xelet bikim ino wele hikûmeta Rûsa ji min aciz bibin yanî. Aha. Tiştekî din dema ku li ser destelatê bûn yanî dema ku Mahir El Esed li Sûrî bû Beşar El Esed serokê Sûrî bû Te ew nas dikir, Mahir El Esed nas dikir, tu dan û standinên te wî hebûn? Mahir El Esed derkê em çûn cem ji ber yek Şîşan hatibû, ana yanî udwê berlemana Şîşanî ye, dixwest here Helebê, rabû em goçê nabi teyare tune ne, rabû em çûn ez û wîna em çûn ba Mahir El Esed, Teyarak xas dayê pê em çûn Helebê gava me zarokê ev ê DAIŞ'î Şîşanî me me birin bi teyara me dibir Şîşan. Febes derkê me ew dî ji bo wilo me ew nas kir yanî nefsa şeklê wî bû ji ber xelk di sûreta de wî nas nakin. Ê min re'sen min ji xort re got xort got ne ew e min got na ew e wî bisewirî ew e yanî. Tu pê hesiyayî Perwîn Xan, tu pê hesiyayî ku Mahir Esed. Beşar Esed teban me ew dît beş. Te li ku derê dît? Li li Rûsya? Na berê li Sûrî. Na li Sûrî Beşar Esed me me dît û me sûretê xwe daxist gava me Şepal Brahîm derxist wî çaxî em çûn ba Beşar El Esed û me sûretê xwe daxist yanî pêro û neqlik dijî Bi ehzaba rûnişt me ew dîtibû yanî. Baş e, dema li vê kafeterya Mosko, dema ku te ew dît, tu pê hesiyayî ku Mahir tu nas kirî li wir? Îhrac bû meselen? A, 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 a min nas kir, yanî ewel şîn bi dengê xwe hilda, min ji xort re min got ev ew e û bi dû re yanî gava min lê nerî, wî jî yanî Min çavê xwe li ser hildanî. Wî li min herî rabû ca xwe yanî yanî şixulandî bi telefona xwe, destê xwe danî ber çavê xwe. Dû re kumik reş danî. Ser serê xwe û piçkî di cê xwe bediland, rabû îca em ro êm ez rûniştî mam û ew jî rûniştî ma, ez berî wî ez û xort em derketin. Yanî min got meş ji vê de kê bes te suretî yî girt meş êm em ê ji vir rabin. Li derveyî kafeteryayê dema ku hûn berî wî derketin normal bû, heres, security tune bû? Na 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 kes pêr tune bû. Ev xortê pêr e, ez wî nas dikim, Sûrî ye, ca wî yanî Rûsî ye. Li berê carê di sefaretê me ew didît. Hew ev xort pêr e bû, kesî di pêr tune bû. Gelekî spas Perwîn Xan, mala te ava be. Te her demê li ku derê bî mişkila mişkilan derdixî. Mesela ev vîdeo te jî û bû trend bi rastî. Em ê jî bi hemû zimanan belav bikin. Zor zor spas Seroka Partiya Ciwanan. Tê te dixwest tiştekî bêjî? Na me yanî dixwest ino ez daîmen gi tiştik hebe ê min yanî min ne ev vîdeo min ne min neşir kir bes gava gi min sûret girt qesda min jê bû ino bera xelk zanibin Maher li Esed li Rûsya ye. Ne li Iraqê ye û cêşa ji war çêdike bera emela xelkê qut bibe ji ber hinek hene hîn li Sûrî yanî îşaet derketibû no Maher El Esed hatiye derdiketin şar'a û dilîlandin û kêfa wa dihatin bera xelk waqi'ê xwe bieyîşin ino xelas vana Sûrî ji bîr kiriye û ne xema wa ye yanî. Perwîn Îbrahîm, Seroka Partiya Ciwanan ji bo avakirin û guhertinê ji Şamê mîvana min bûyî. Zor spas.